Bismillahirrahmanirrahim. Şiretin Lokman aleyhisselam. Kuremin şerik şkodere qet çeneke. Lewra şirk, zulm u guneheke mezine. Xwedê wisa wasiyet li mirov kiriye. Ha ji dê û bavê xwe bimîne. Diya mirov zehf bi zehmet zaroka di nava xwe de hilgirtiye. Ji şîrveqetandin jî heta 2 salan dewam dike. Ji ber vê yekê şikir ji bo min û ji bo dê û bavê xwe bike. Ku te davetê şirkê jî bikin, divê mijarê de îtaata wan neke, lê dîsa di dinyayê de bi wan re bi xweşik muamele bike. Li wan xwedî derkeve. Rêya yên berê xwe dane min bigire. Ji xwe piştî hûn ê vegerin ba min. We li dinyayê çi kiribe ez ê yeko ji we re bibêjim. Lokman aleyhisselam wisa domand. Lawê min, karê ku te kiriye wek xardalek sivik be û ew dibin farşekî de be. An li asîmanan be, an jî dibin erdê de be jî, ê Xwedê wî bîne hemberê te. Tiştek ji Xwedê nayê veşartin. Xwedê latîf û xebîr e. Li ser her tiştî qadir û agahtar e. Kurê min, li mêja xwe rast û durist bike. Qenciyê emir bike û xirabiyê nehî bike. Çi ji destê te were nehêle ku guneh û xirabî werin kirin. Li ber musîbetên werin serê te jî sabir bike. Bêguman ev karên hêja û bi qîmetin. Bi meznahî berê xwe ji xelkê negorîne. Li ser rûyê erdê bi quretî bi rêve neçe. Bêşik Allah ji kesê qurre û pozbilind hez nake. Di rêveçûna xwe de rêya nîvî bigire û dengê xwe kêm bike. Bi rastî dengê herî nexweş dengê kerê ye. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين آمين والحمد لله رب العالمين.